Gelo te carekê ji xwe pirsiye ez ji filan kesî hez dikim yan jî ez pê ve hatime girêdan? Çi cudahî navbera girêdabûnê û hezkirinê heye? Ez çawa nas bikim ez jê hez dikim yan jî ez pê ve hatime girêdan? Çi bandora girêdabûnê ser derûniya min heye û ez çawa karim xwe jê xelas bikim? Kesekî ser taybet ji demekê ji min re nivîsandibû, gotibû li zanîngehê de ez û keçikekî em hevalê hevdû bûn yê normal, hevalekî hevaltiya normal navbera me de hebû. Lê piştî wê na hestê min ji bo vê keçikê hatin guhartin, lê keçik vî tiştî qebûl nedikir. Dû re dest pê dikir keçik nêzîkî min dibû û ji min dûr diket. Nêzîkî min dibû û ji min dûr diket. Min jê tiştekî fêm nedikir. Piştî wê na ew min xwe ve girê da û piştî yanî ev demekî dirêj jî ez nikarim têkevim têkiliyê bi kesekî din re û bandorekî xerab li jiyana min hatiye kirin. Destpêkê de ez karim bêjim ku ev têkilî 100% girêdabûne û nehezkirine. Ji kûrahiya dilê xwe tu jê hez nakî lê belê tu pê ve hatiye girêdan û girêdan tiştekî pir xerab e û îşê wê ji hezkirinê neketiye. Em nas bikin bê çima tu pê ve hatiye girêdan û em sedem nas bikin da ku em çareser jî nas bikin. Pêşî de pirsekî gelo çima piraniya xelkê dixwazin têkevin têkiliyan? Sedema ew xwestina ketina têkiliyan çi ye cem piraniya xelkê? Gelek xelk dixwazin kesên din aramî bide wan, kêfxweşiya bê dawî bide wan, dixwazin kesê din wek kaniya kêfxweşiyê û aramiyê ve ji wan re, dixwazin kesê din qedr û qîmetê bide wan û wateya jiyanê ji wan re çêke yanî bi hebûna ew kese ew kesê han wateya jiyanê pir mezin e û gava ev kes diçe û dejme ro berdide êdî wateya jiyanê jî namîne. Ji xwe sedema girêdabûnê ew e ku mero aramiya xwe û kêfxweşiya xwe bi kesekî din ve hatiye girêdaye yan jî qedr û qîmeta xwe tenê ji kesên din distîne ne ji hundirê xwe û ne ji xwe û ne ji xwedayê xwe. Piraniya kesan dixwazin têkevin têkiliya da bistînin û bistînin û bistînin kêm kes dixwazin tiştekî bidin. Ew jî ji ego hatiye em ê dûra li pêşerojê de behsa ego bikin. Pirsgirêka din jî ew e ku merov bi xwe ji xwe hez nake, merov bi xwe qedr û qîmetê nade xwe. Gava tu bi xwe ji xwe hez nake û gava tu bi xwe qedr û qîmetê nede xwe yanî Bendî nemîne, li bendî nemîne ji binî de kesekî qedr û qîmetê bide te, kesekî ji te hez bike, kesekî aramiyê bide têkiliya te. Çima? Ji ber gava tu ji xwe hez nekî yanî enerjiya te ya zindî pir kêm e. Asta wê pir kêm e, li binî de ye. Gava asta enerjiya te gelek kêm be, tê tiştên wilo, tiştên gorî ev enerjiya hanê ji xwe re bikişîne. Tê têkiliyên nexweş, tê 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 kesên nebaş, tê ji xwe. Ez li vê derê bêjim kesên nebaş tune ne, lê kesên ku bi te re nebaş têkevin têkiliyê de hene, baş e? Yanî kesên nebaş wilo dibê 100% nebaş tune ne. Baş e. Û gava wek me got, gava enerjiya te kêm be tê van tiştên nebaş ji xwe re bikişîne, têkiliyên nebaş ji xwe re bikişîne. Baş e? Tu nikare ji binî têkiliyên baş û kesên baş ji xwe re bikişîne, kesên ku qedr û qîmetê bidin te ji xwe re bikişîne, kesên ku ji dil ji te hez bikin ji xwe re bikişîne. Baş e? Ji ber enerjiya te kêm e, gava enerjiya te kêm be tu nikare xwedî enerjiyên bilind û tiştên enerjiyên xwedî enerjiyên bilind ji xwe re bikişîne. Ev baş em têxin mejiyê xwe de û em baş yanî tê de bifikirin. Divê em bizanibin ku her kes li derdora me têkiliyên me hemî bi xelkê re giş mirêkekî ji me re ne. Baş e? Û bi taybetî ew têkiliyên romensî, têkiliyên nav keç û xort, têkiliyên nav hevjîn, nav hevjîna de ew yanî mirêka me ro ya rastîn e derdixînin der. Em bêjin wexta tu kesekî bikişîne tê kesekî bikişîne ku tiştên herî xweş te de tê de hebin li te de ha ez careke din bêjim tiştên herî xweş li te de tê wî kesî re bibîne û li eynî demî de jî tiştên herî xerab li te de tê li wî de bibîne û tê jê aciz bibe û tê biqehere û çima ev tişt li cem wî hene û nizane ku ev tişt li berê li cem te ye yan sedema ev tiştên dikin li hundirê te de ye. Wek me got gava kesekî bihêle tu pê ve bê girêdan wate te ji hundir ji hundir. Tiştekî jê dixwaze tu ji hundir xwe têr nekiriye bi aramiyê û kêfxweşiyê û tu dixwaze jê bistîne baş e? Yanî sedem her tu ye ne ew kes e. Wekî me got gava enerjiya te kêm be tê tiştên gorî vê enerjiya kêm ji xwe re bikişîne têkiliyên û kesên gorî vê enerjiyê enerjiya kêm ji xwe re bikişîne. Û gava te kişand ji xwe tê bêtirtir aciz bibe biqehere û wê enerjiya te hîna kêmtir bibe. Ha? Bala xwe bide wê enerjiya te hîna kêmtir bibe û wê çaxê tê enerjiyê ji ew kesê bi te re tê bikişîne yanî tê bistîne. Hûn û di do bin enerjiya te kêm e enerjiya wê hinkî bilind e tê enerjiyê jê bistîne bê ku tu bizane û bê ku ew jî bizane. Wê demekî bê ew ê ji te aciz bibe û dixwaze ji te dûr bikeve lê nizane ku sedem ew e ku tu enerjiya wî distînî. Ez bêjim enerjiyê tê tê enerjiyê bistîne û van tiştan ev tiştên zanistî ne yanî ne tiştên wilo ez dibêjim baş e. Enerjiya zindî hûn dikarin ser de bixwînin, hûn dikarin gelek tiştan bibînin ser înternetê. Bi rastî ev mijarekî Pir mezin e û girîng e her kesî ji me nas bike. Baş e. Gava te enerjiyê jê stand wê ew ji te aciz be û dûr bikeve. Çawa ez nas bim ku ez vî kesî ve hatime girêdan? Îşaret çi ye ino ez vî kesî re hatime girêdan? Wê çaxê tê nas bike gava tu wî bibîne yan jî gava ew li nêzîkî te de be, temam yan tiştekî ji te re şandiye wilo, tu dibîne kêfxweşiya te difire. Gava tu yekser kêfxweş dibî wate te enerjî jê stand. Ne ev tiştekî ne saxlem e, ev tiştekî ne baş e. Gava tu bizan gava tu bibîne wele ez vî kesî dibînim yan gava ez pê diştexlim ez yekser kêfxweş dibim ev tiştekî ne baş e. Nas bike ku enerjiya te kêm e û tu enerjiyê jê distîne. Baş e. Û gava tu yanî derbekî gava ew ne li vir be yan tiştekî ji te re nexweş ji te re şand tu derbekî yanî wilo xemgîn xemgîn bibe ew jî tiştekî ne baş û tiştekî ne saxlem e nas bike ku enerjiya te pir kêm bûye û girêdayî vî însanî ye vî mirovî ye. Baş e mero kêfxweş dibe mero hingî xemgîn dibe lê nagihê ew asta yanî wek dibê astakî wilo hewqa bilind tê ji xwe nas bike ev asta kêfxweşûna kêfxweşbûna min gelekî bilind e yan jî normal e. Baş e me nas kir bê bandora girêdabûnê ser enerjiya te û ser jiyana te çi ye. Me got girêdabûn wate enerjiya kêm. Enerjiya kêm her tiştên nexweş ne tenê li têkiliyan de şixulên nexweş, tiştên nexweş wê bi te re çêbin. Baş e cudayî navbera hezkirinê û girêdabûnê çi ye? Hezkirinê tê ji mirovekî hez bike her çi ev mirov kî be yanî gava ev li vir be tiştekî xweş e. Li kêfxweşiyê li ser kêfxweşiya te zêde dike. Baş e yanî kêfxweşî cem te heye, aramî cem te heye, tu ji xwe têre û ev mirovî harê li te zêde dike. Ne li vir be jî tiştekî te kêm tune ye, tu her aram û her kêfxwe her bextewar î yanî tu tu tiştekî wilo kêm li jiyana xwe de hest na hest nakî. Baş e ez çawa ji girêdabûnê xelas bibim? Yekem tişt wekî me got ji xwe hez bike, tu qedr û qîmetê bide xwe. Kêfxweşiye tu tu kêfxweşiyê bide xwe yanî ne hewcedarî ti kesî be. Çawa ez ê vî tiştî bikim? Bi rastî ev mijarekî gelekî dirêj e. Ez ê vîdeokî taybet ji bo wê çêkim. Di do tiştên li xwe de qebûl bike. Her çi tiştên xweş û nexweş li xwe de qebûl bike. Tiştên xweş jê hez bike baş e gelekî jê hez bike û tiştên nexweş jî li xwe de qebûl bike. Çima? Ji ber me got gava têkev têkiliyê de wê kesê beramberî te mirêka te be. Gava te ev tiştên nexweş li xwe de qebûl kir, wê ew mirovê hanê jî li te van tiştan qebûl bike û tu tiştên wilo wek dibê tu jê aciz bibe hinkî wê kêm bibe ne wek her dem bin. Tişta siyem û herî girîng. Tu aramiyê, kêfxweşiyê bide kesên derdora xwe. Tu kesên derdora xwe wilo bihêle hest bikin bi qedr û qîmeta xwe. Çima? Ji ber gava te tiştekî da ev yasayek e. Gava te tiştekî da wê dupil ev tişt wê ji te re vegere û gelek yanî ne dupil hinkî kêm e. Çawa yanî kesên derdora me, kesên derdora me wekî dê, bav, xwişk, heval yanî her çi kes be ne kesekî taybet. Ez bibim sedema kêfxweşiya wî, ez tiştekî jê re bibim, ez wilo bê diyariyekî jê re bibim, ez wî na bi qedr û qîmeta wî bihêlim hest bike. Yanî gelek tişt hen mirov dikare li kesên derdora xwe de bike û ev hestên xweş wê li te vegerin yanî wek divê bê bêguman û piştrast be wê ev tişt û ev hestên xweş wê li te bi topil û bi topil û topil jî ji te re vegerin. Baş e. Îro ev bû mijara me. Hêvî me ku min tiştekî li hêzra we de zêde kiribe. Heger pirsê we hebin, heger hûn bixwazin tiştekî zêde bikin ser de hûn dikarin binivîsînin. Heta carekê din bimînin nav xêr, xweşî, aramî û dilovaniya Xwedê de.